Grûpekê gencên bajarê Mûsilê peyama xwe bi nîgarkêşiyê digehîne xelkê xwe. Lewma li gelek cihên giştî dîwar nexşandîne bi wênên cihên bernyasên bajarê Mûsilê. Wekû Mûsila kevn û Kenîsa Sae û Minara Hedba. Piraniya evan wênan ramana pêkvejiyanê detin ku dirêjahiya mêjûya bajarê Mûsilê de gelek ol û netewe bi hev re jiyana xwe borandiye. Cemal Medînetê Mûsil an Mealim. Ji bo ciwaniya bajarê Mûsilê wêneyên cihên şûnwarî û ayînî lê hatine duristkirin. Ev wêneya supaya Iraqê ye di rojên azadkirinê de diyar dibe ku çawa Mûsil azad kiriye û çawa alîkariya vî bajarî kiriye. Nihna tilab. Em xwendkarên Zankoa Mûsilên Kolîca Hunerên Ciwan. Xwendkaran xwe kom kirin û em rabûn li ser cada me wêne durist kirin. Û niha em karî li vê rê dikin ku ji çendîn wêneyan pêk hatiye, her ji hatina DAIŞ'ê û heta azadkirina Mûsilê û ew operasyonên supayî encam dayn, me hemî kom kirin di nav tabloyên hunerî de. Mihemed Al Zekeriya yek ji endamên grûpê Rûh El Mûsiliye ye ku palpiştiya evî projeyê dikin, wesa bo Dengê Amerîka diyar diket ku ev wêne wekû zincîrekê ne her ji destpêka Mûsilê û heta gehiştiye di bin desthilata DAIŞ ve û û dîf re hatiye azadkirin. Kuluna fexr bi ennena qeddemna şey. Bo me fexr û şanaziye me xizmetek pêşkeşî leşkerî kiriye. Her wisa xelkê Mûsilê gelek qurbanî dan heta Mûsil hatiye azadkirin. Me kar ser ewê çendê kir ku hemî peyvên neşirîn ewên ser dîwara hatîne nivîsandin ku Mûsil ne ji hejî wa peyva ye me hemî reş kirin û cihê wan me ciwaniya Mûsilê diyar kiriye û taybet Mûsila kevin. Bi helkefta azadkirina bajarê Mûsilê û bi rêka çend nîgarkêşekên gencên evî bajarî çendîn wêne hatine diristkirin ku ramana wê çendê tedin aştî û aramî berqerar bîtin û pêkve jiyan li evî bajarî careka dî vegerîte ve. Kawa Omer Dengê Emrîka, Mûsil.